Em baş, gelî şagirtna hûn çawa ne, hûn baş in, birê û mamoste Aldar, branşê bîrkarî refa 12. Waneya me nî îro fonksiyona resen e. Fonksiyona resen. Destpêkê nê pênase fonksiyona resen. Heger f fonksiyona Resen. Destpêkê heger f fonksiyonek be heger f-a mezin fonksiyonek be di ay binkomika ar de pênasekirî be em jê f-a mezin re dibêjin fonksiyona Resen ji ifa biçûçk re heger du merc bên her du merc pêk bên. A ewil ifa mezin di aydê daraştî be. Bê daraştin ya daraştî be. Daraştî be. Daraştî be. Mercê didwa if dabir x ji ifa mezin re nefsayê çi derkeve? Ifa biçûk. Em ê mînakekê bînin. Mînak dibê heger ifa mezin x dam zêdekî 5 x be û ifa biçûk di do x zêdekî 5 a be. Dibê tekez bik ku ifa mezin fonksiyona resenê ji ifa biçûk re. Komika pênasê çi ye? R. Divê de ar mercê ewil pêk tê. Em karin bêjin if ifa mezin pênasekiriyê û domdar pênasekiriyê û domdar e û tê daraştin. A di dua mercê di dua if dabir x. Em ê daraştina kê derxin? A mezin. Daraştina x dam di do x. Zêde. Daraştina 5 x çî? 5. Ne nefsayê derket if x. Nefsayê derket. Wê demê em karin bên f f f a mezin fonksiyonek resen ji f a biçûk. Em herin em ê çilo fonksiyonê hinek fonksiyonê resen ê navdar hene em ê wan bi tablokî çêkin. Heger ifa çûçkil ceme hebe û ifa mezin. Heger sıfır be Fonksiyona wê çi? Fonksiyona wê resen çi? C. Ev hijmarek neguhêr. Xoceh e, sabit yani. Heger A be û A ne sıfır be wê bibe AX zêdekî C. Em çi fonksiyona resen ji kêr bibînin? Ji çi re be? Ji pênca re be em ê bikin pêncê ki zêdekî sî. Timî ev sî heyî. Ji ber daraştina wê de ji ber di daraştina wê de dema tu daraştin bike daraştina pênc x pênc derdikeve. Daraştina sî sifir e. Ji ber vê yekê ana em bêjin daraştina pêncê ki zêdekî yek çi derdikeve? Pênc e. Daraştina pêncek zêdeke hefta jî pênc ji bo em timî ev sî lê fonksiyona resen zêde dikin. AX zêdekî bî mînakek ser em bêjin fx ha çûçik heger sê bi. F a mezin jêr dibi çi? Dibi sê x zêdekî sî. Timî ji bo ku em fonksiyona resen bibînin si sê be dibe sê x. Daraştina wê. Daraştina x hêz in. Wê bib x n zêdekî yek belavî çi? N zêdekî yek. Zêdekî çi? C. Li vê de n ne negatîv yek be. Mînak, hemana mînakekê ser bînin. Fx x hêz 4 be. F da Fa mezin 4 zêdekî yek belavî 4 zêdekî yek û zêdekî sî. Wê bibe x hêz 5 belavî 5 zêdekî sî. Timîm yekê lê zêde dikin. Em hatin yek belavî x hêz n. Dibe x n be derxin jorê bibe negatîv n. Fonksiyona resen dibe çi? X. Negatîv n zêdekî yek belavî negatîv zêdekî yek zêdekî c. Fonksiyona wê resen. Mînak Mînakek heger em bêjê fx çi be? F a biçûk. Yek belavî x k be. Em ê çilo bikin? Em ê bikin x negatîv sisê. Fonksiyona yê resen X negatîv sisê zêdekî yek belavî negatîv sisê zêdekî yek dekî sî. Wê bibe X negatîv sisê û pozîtîv yek hêmaya mezin û derxistin. Em ê daxil binî. Wê bi yek belavî negatîv dido X te daxil binî bû dido. Zêdekî çi? Zêdekî sî. Tamam. Daraştır fonksiyona resen ji sayn re negatif kosayne. Ji sayna a x zêdekî bî bi ev zêdekî sî min ji bîr kir. Wê bibî yek belavî negatif yek belavî a kosayna a x zêdekî bî û ev giş zêdekî sî. Mînak em bêjin mînakekê. Mînak Sayna di do êk zêdekî yekî. If a mezin wê bibî negatîv yek belavî di dwa û sayna di do êk zêdekî yekê zêdekî kê zêdekî sî. Fonksiyona resen ji kosayn re dibe sayn. Kosayna a x zêdekî bî wê bibe yek belavî a kosayna kosayn wê bi sayn. A x zêdekî bî zêdekî sî. Mînak me got kosayna sisê x negatîv yek. Wê bibî yek belavî sisiya sayna sisê x negatîv yek zêdekî kê zêdekî sî. Hinek daraştinê hinek jî fonksiyonên dijî hene. Heger em bêjin ev gelekî ev gelekî muhim in heger if be û ifa mezin be. U dabir hevdanî U hêz in wê bibi U in zêdekî yek belavî in zêdekî yek û Zêdekî sî. Me got mînak. Di do êk zêdekî çara hevdanî kê êkis dam zêdekî çar êk zêdekî yekê giş hêz sisî. Em ê fonksiyona resen. Ji vê fonksiyonê re bibînin. Em ê çilo bikin? Em dibînin daraştina x dam çi didime? Di do x. Daraştina 4x 4 didime. Ev kî giş? Ev ê han. Ev wek u dabirim û ev giş çi ye? Ev u ye û hêza yê çend e? Încî sisê. Bi fonksiyonê resen bi biçe, têveya wek xwe deyne, x da zêdekî çarê, ki zêdekî yekê. Hêza yê sisê yê bi bi çar belavî çar e. Tê zêdekî kê bike? Tê zêdekî sî bike. A di dua dibê u dabir belavî du dabir belavî kê? Belavî kokdama u yê. Dibi di do kokdama u zêdekî sî. Dibi di do kokdama u zêdekî sî. Mînak em bêjin x zêdekî yekê Dx zêdekî yekê belavî di qa heger ifil ceme mînak me got di do x zêdekî yek belavî x dam zêdekî x. Em dibînin daraştina x dam çi di do x. Daraştina x çi yek. Wê fonksiyonê resen bi bi çi? Wê bi bi di do X dam zêdekî X zêdekî C. Di ber de dema daraştinê em ê bînin bîra hev me digo daraştina U me digo U dabir belavî di qatên U yî. Dema go ev tenê hebe û di do tine be em di dual pêşiya vê datînin. Ji ber vê yekê. A din heger me got U dabir belavî U tenê be. Wê bi bi logaritma U. Wê bibe logaritma U dema ku U ji sifir mestir be. Wê bibe logaritma negatîv U dema ku U, U ji sifir biçûktir be. Ana me mînakekê. Mînak. Heger me got yek belavî x negatîv yek di kut pênase kiriye me gotî ji yekê heya pozîtîv bê dawî. Em dibînin em dibînin daraştina x çend e? Yek e. Daraştina negatîv yek sıfır. Wê bibi logaritma X negatîv yek ji yekê heye pozîtîv vê dayî pozîtîvê wek xwe dimîne. Zêdekî sî. Dema go mînakek din yek belavî yek negatîv sisê negatîv x Ev jî negatîv e. Di ku di pênase kirî bi ji negatîv vê dawî heya sisiya. Em bên daraştina siya sifir daraştina negatîv x dibi negatîv yek. If dabir x wê bibi logaritma k ji ber ji bo pozîtîv derkeve Em bêjin wan bera ji sisiya da bime heya pozîtîv vê dawî. Sisiya heya pozîtîv vê dawî ev em bêjin sisê negatîv x wê bibi negatîv ji ber wilo wê bikin x negatîv sisê. Ji bo bi me re bibe çi? Ji bo bi me re bibe pozîtîv û zêdekî sî. A dima U dabir I U be hevdanî I U be wê bibe I U zêdekî C. Mînak di do X hevdanî I X dam. Daraştina X dam çi? Di do X. Ev dibi U ev dibi U dabir hevdanî I hêz U. F a mezin fonksiyona resen jêr dibe çi? Bibe ISU. I hêz X dam zêdekî C. U dabir kosayna U dabir kosayna U be. Wê bibe kosayna wê bibe sayna U zêdekî C. Û yû dabir be sayna sî be. Sayna u be wê bibe nîgetîv kosayna u zêdekî c. Em ê li ser her dukê talî jî mînaka bistînin. Heger f li cem me di do x zêdekî pênca be kosayna x dam zêdekî 5 x be. Daraştina x dam çi? Di do x. Daraştina 5 x çi? 5. Ev dibi u, ev u dabir. Em dibînin çi mar derket? U dabir kosayna u. Wê derkeve f dara. Em ê daraştinê racênê kosayn dibi sayn û ev wek xwe dimîne. Û min ji bîr nekin em ê zêdekî sî bikin. Mînakek din Nîgetîv 5x zêdek hêz 4 wekî 3x Sayna x hêz 5 Negatif vê de heye zêdekî x kap. Em dibînin negatif x hêz 5 dibe negatif 5 x ev daraştinayê. Daştina x kap dibe 3 x da. Wê bibe ifa mezin nîgetîv ji bîr nek sayn dibe çi û zêdekî sî. Ana fonksiyona ev fonksiyona resen bû. Çil ser fonksiyona resen me bir em karin bikin întegral. Bes sembola întegralê çi? Amê sembolayê deynin. Em sembola întegralê ev sembolayê. Sembola întegralê em bêjin a û em dx pê ve dikin. Ev sembola han em jêr dibên çi? Ew sembola întegralê ye. Ifa biçûk dibe ifa mezin zêdekî çi? Zêdekî c. Ev sembol hêmaya întegralê ye. F fonksiyona resen e. Ev dx dx çi? C ev ifa han çi? Fonksiyona resen e. Ev ifa biçûk çi? Fonksiyona ku bê întegral kirin. Em întegrala yê bistînin. dx çi? dx navî navîniya guhertinê ye. Tegeyur التابع. Yani muadel tegeyur wek dê muadel tegeyura fonksiyonê yî. Em çime li ser fonksiyona resen stend, em karin ser întegral vegerînin. Em bêjin x hêz in bû ji dx re wê bibe x in zêdekî yek belavî in zêdekî yek zêdekî c. Ji ber ku me çi ser wê stend Ev întegrala bê sînor bû. Me çi nefsa wê em dubare nakin. Întegrala bi parçekirinê. Întegrala perçekirinê întegrala întegrala bi perçekirinê. Întegrala perçekirinê Zagona wê heye întegral u hevdanî v dabir d x dibe u hevdanî v negatîf întegral u hevdanî v U dabir hevdanî v. U dabir hevdanî v ji dx re. Ev carna fonksiyon hene em nikarin wan întegral bikin. Ji ber vê yekê em întegrala bi perçekirinê bi kar tînin. Întegrala perçekirinê çilo ye? Gidi fonksiyon hevdana wan hebe û her du yek ji wan ne daraştî ê din be. Ana mesela em bêjin mînak. Întegrala x hevdanî i hêz x. Ev i hêz x dareştina yê çi i hêz x û x jî dareştina yek e. Evana em nikarin bi kar bînin. Ji ber vê yekê bê do întegrala perçekirinê bi perçek bi perçekirinê mê bi kar bînin. Em u dikin x Li vê de sê di pirtûka me de çend sinif hene. Întegrala px hevdanî i bi hêz x e û întegrala px ev px jî belkî ji pileya duyem be ya ji a yekem be ya ji a x tê de ye. Cosine ya jî sin. Em tim dibê em zanibin em kengî em çi bikin u û em çi bikin v. Em li vê de em u dikin px. Px ew pir ew fonksiyona pir pêk hatiye. Ew fonksiyona pir pêk hatî kesîr hidûd yanî. Û ê din giş em dikin vê dabir. Daraştina yê çi ye? Yek. Vê dabir çi ye? Î hêz x e. Vê çi ye? Teka întegrala wê wek wê dimîne. Naxeyr. Em ê gorî ev me navî kir ay. Li gorî kê? Li gorî navî kir ay. Em ê li gorî zagonê herin întegrala u hevdanî vê dabir. X hevdanî yanî ay. Wê bibe çi? U u hevdanî vê. X hevdanî i x. Nîgetîv berê heye întegral u dabir hevdanî vê yek hevdanî i x dx. Wê bibe x i x nîgetîv. Întegrala i x wek xwe dimîne zêdekî c. Em gelo me wanaya xwe bi dawî bû kir hûn bimînin bi kêf û xweşî.